Guhdarvanên Birûmet em di serê sala 2024 de ne, bi hêviya ku vê sala nû di serî de aştî, însanetî, tenduristî, aramî û wekî dina temam qedciyê dîn û dinya Xwedayê Teala bi qismetê me we tevekê guhdarvanên me, xizm û eqrebayên me bike û tiştê qirêj û nebaş me teva jê biparêze muhafeze bike, ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me mijara quretiyê ye, kîbrê ye, tekebürê ye. Di vê derheqê de Qur'ana pîroz sûrê Fatir ayeta deha aynî wa dibêje Estaizu billah. Men kâne yurîdul izzete felillahil izzetu cemî'a. Ew kesê ku dawa meznayiyê bike, kîbr û tekebürê bike, ew ancak kîbr û tekebür û meznatî ayrî Xwedê ye. Ji ti kesî re nabe. Ew Pêxemberê Xweda ji wa gotiye sallallahu teala aleyhi ve sellem hedîsa qudsiyê gotiye el kibriyâ'u ridâî vel azametu gotiye îzarî. Gotiye kîbr û tekebür rîdaa min e, rîda yanî cilê ji navê ervas. Gotiye azamet û îz jî ew jî îzara min e. Yani femen naze'anî wahîden minhuma, ew kesê ku münaqeşe bike, dawa kîbr û tekebürê bike, qezeftuhu fînnâr. Ez ê têkim agirê cehennemê. Pekî, dîsa jî hedîskeyê Pêxemberê Xweda wiha gotiye. Men errefe nefsehu feqed errefe rabbeh. Ew kesê ku nefsa xwe nas bike, di naskirina nefsa xwe de Xwedayê xwe jî nas dike. Çawa yanî? Ew însanê ku nas bike xwe ku eweliyatê wî ji damilekî ava nabîna dê û bavê wî çêbûye, merû behsî dike, merû şerm dike û dawiya wî jî 101 sal li dinêvê wê roşkî mîvanê qebrê be, ku dimire wî defin dikin, canê wî dibe xûnpere, avpere, divê canê wî, wicûda wî ku dikin qebrê dibe qismetê eqreb û mare û dûpişk û tevxera dibe. Ew însan di ortava her du eweliyat û dawiya wî de hewqa ne baş e, dûrma wî ne baş e, kuma dawî de bin meznê cîhanê jî çi Xweha Teala nîmeta bide jî ku eger însankî fehm bike, gelo jê re kîbr û tekebür çêdibe? Ne, ew meznatiya wî, ew nîmetê dunyayê çi ka mezin bî jî, bi tirkî dibêje geçîcî ye, bi kurdî jî dibêje demborî ye. Ew însan hewqa sa ku kîbr û tekebür ne baş e, wêga jî manî ziman ku Xwedê gotiye kîbr û tekebür ew xasên bibe. Ew kesê ku dawa kîbr û tekebürê bike, ez ê wî di cehennema xwe de werbikim. Ew kîbr û tekebür Xwedayê Teala gunahê însanî şehewanî belkî efû bike. Dibe, pêkan e. Lê ew kesê ku gunahê wî ji kîbr û tekebürê be, ku bêje însana mestirim, însana biçûk bibîne, xwe mezin bîne, xelkê ne bîne, ew yê hanê ji kîbrê yê ew gunahê wî efû nabe. Çima? Di vê sedemê ku Xwedayê Teala toqê naletê avêtiye stê şeytan aleyhîllâne û sala qîyametê jî ciyê wî îlla cehennemê, bela gunehê wî ji kîbr û tekebürê bû. Ji Xwedê re got, ya Rabbî, got te Adem çê kiriye ji xweliyê, te min çê kiriye ji agir. Agir ji xwelî çêtir e, ez ê çawa jê re secde bibim? Hewqa kîbr û tekebür tiştî pîs e, gunehekî pir kebaîr e. Lê heyf û mixabin hinkî însan bi malê dinyayê, bi serweta dinyayê, bi meqamê dinyayê hinkî kîbr û tekebür dikin, li ser însana meznatiyê pêk tênin, ev ya pir gunehekî mezin e, wekû bihanî ziman bila li ewliyê xwe birênin û bila li dawiya xwe birênin û kîbr û tekebürê nekin. Bi hêviya ku roj bi roj Xwe Teala emelê me dirêj bike, hewqa ji wê ehlaqê me xweştir bibe, em ê ji kîbr û tekebürê biparêzin, mihafeze bikin, em ê her kesî ji xwe çêtir bibînin û xwe ji wan re mestir nebînin, em û her tem, her dem emanetê Xweda bin ya Rabbî.